Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne em li ku ne? Em li hêla Serhedê ne gundê Engelê ê girêdayî navçeya bajarê Wanê Artemet. Em li gundê wê ne wek me got navê wê Engel e. Sar û sermayê hêla Serhedê ji vistanê dîsê me berê xwe da hêla Serhedê. Wek me got niha em li gundê ê navçeya Artemetê ne. Vê sê sar û serma bû wek me got berf ketibû, ji vistan bû. Lê niha royê dinya xweş e, ji bo me jî baş e. Çima xwe em bernameyê bikişînin em ê bi hêsanî, bi rehetî bikişînin. Xwe ta berf û sar û serma bû kes ji malê xwe jî dernakeve, em ê jî biqefilin. Ji ber vîya wî jî niha ro xweş e, ji bo bernameyê hew dibe û deka hêdî hêdî em dest bernama xwe bikin, xwe berra nav gund in û mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin. Belê, deka bidin pê min û em dest pê bikin. Wer. Heko merheba. Merhaba. Çawayî tu baş î? Elhamdulillah baş im xwedî te hûn baş î? Bera sax bi navê te xêr. İbrahim. Kekê İbrahim em derbas dibûn tu li vira xwe dabû ber rûyê ez bawer im. Ne werî? Eh. Vê sê berf bariya? Berf bariya hinek sekinî. Niha çawa yî? Hewa güneşê germ e. Ro derket ne werî? Eh roj derketiye. Vê sê em rabûn me got tofan e ya berf û sar û serma û piştre ro derket. Ro derkete hewa germ bû. Erê. Ji xwe te mesela berf dibare û dinya em vê jin sar be cemidî be. Merê çi dike merê xwe di ber dîwara xwe ger. Dîwara xwe rûdin xwe didin xeber din. Germ dike xwe ne? Erê. Tu jî vê mexsedê hatibû vir rûniştibû. Belê. Belê. Tu çi karî dike kekê Îbrahîm? Wala ev 10 12 sal cemî dixebtin îşa rinde temîz îşa dixebtin millet gidime her kes bi gola kelata helal be. Ha. Tu camiyê dixebitê mizgeftê he? Belê. Tu çi dikî li wir mesela karê te çi ye? Temizlik yapıyorum. He paqişiya wê dike te? Paqişiya wê dikim. Her derê dixebtim gundiyê pera didin. He gundê didin te? He. Ha. Min got belkî te dît dewlet ew perê te dide te. Na dewlet nîne yo gund terefe gund. Gundê dide. Bes. Îsa çend sal dixebite? Eva 12 13 sal dixebitim. 12 13 sal. Maşallah. Xwedawî Emrê te çi ye? Salê te çi ye? Aylığım. 1 milyon 250. Na na ew ne ew heqê te yê xebat. Salê te emrê te çi ye? Emrê min 70 doğum ez. 70. Eh. Heftê yan dibê 45 wan di wan doran. 48. 48. Maşallah tu can xuya dike. Çend sala ji min meztir bi xwedê ji min ciwantir xuya dike. Wel çend sal ji ma? Ez? Ma deh sala ji te çûktir û ma tu ji min cantir xuyayî. Walleh. Hela ji xwe ji xwe li porê min min e û ji xwe li porê xwe min e. Porim spî bûye. Babo tu kêfçî ye. Kêfa te li cî ye. Ne xem e. Ya xwedî selametî de yanî. Ê min e ji derdê dinyayê ez ketim ez kal bûme ya. Ya î kol bûye. Na na hîn tu ji min ciwantir wele. Çi? Tu ji min ciwantir e. Na walleh yaşım hatî 48 yo debaz min yaşım debaz. Ê tu ciwan xuya dikî xwe li min min e. İnsan hinek me ev insan genç dikî şey kalt be spî bîre poran spî duen. Wek min. Edim edim kekê İbrahim tu ji xwe pir hez dike. Tu li xwe miqate ye derd û kul tune ye. Derd gotine herkes derd gul here. Erê. Lê lê tu divê guh mede tu divê guh mede. Bi derd û kula heya ku newere. Ben de heq belî ezîm hencî unca da heq kola kerdû kola çi bî hew. Newere. Wala is işe me. Belê zaro hene zaro. Qizekê. Kurek û qîzekê he. Belê keçik xune viray gerey lîsê. Edremtê. Ha maşallah der lîsê he. Xwedê bêle emrê dirêj bide. Tu çend salî zewicî kekê birê? Xwedê bim çor 15 sal e. 15 sal e zewicî. Belê. Belê. Ew dikom malan xezûmî der hon be dikan çi evro. Li ber dikanê. Kê ew xezûna min ha xezûranê te. Naskî CHP. Na wala ez wan nas nakim aş ku ez kuram. Na navê xezûrê te çi ye? Hacı Abdi. Nava te orta te wî çawa ye? Elhamdülillah baş e. Wala te miqate ne? Ero no baş e wala. Wala. Wadî baş e. Wala baş be ama. Ey wala baş e. Ê orta te xwesiya te çawa ye? Baş e. Ew jî te hez dike? Ey wala baş e. Ey qedem ay baş e îmar baş e. Ha hûn ji her du jî ji hev dûr baş in. Ço mal xezûrê te baş e îsal e. Ew jî were. Îsal e. Wala em xezûrê em xezûrê em tune. Çima? Ez di mal dimam me. Çima mal? Ez ne zewcandî me. Belki tu cidda nînî. Wala ez azib im. Oh. Wala. Na Xwedê selametî. Dilê dilê kekê İbrahim mişewtî bi Xwedê. Dilê wî mişewtî bi Xwedê. Belê kekê İbrahim. Gotinek te dawî hebe em wê jî bigirin em xatirê xwe ji te bistînin. Yo sal başka tu sem tune. Xwe miqate ne? İşe te heye? Belê. Te çi bike? Edem biçim mal işe me. Te her mala xezûrê xwe? Na mala xwe. He te mala xwe. He, de xwe. E tamam hadi ser çava hadi bixira te xêr. Belê temaşevanê me hêja Kekê İbrahim me birê kir. Îja me bi Kekê İbrahim röportaj digirt keç û xortê gund jî niha li paşî me temaşe dikin. Dixwaze em hêdî hêdî ber wan diherin û em mikrofona xwe dirêjî wan jî bikin hela binin bê rewşa wan jî çawa yê. Lê ez bawer im ka min ev ev xurte. Xurto merheba ji te re. Baş im wayê tu çanî? Bera sax be. Ka hela werin şerm nekin ma hûn ku derin ya. Merheba ji te re jî. Merhaba. Ka hela werin hûn derin ku na? Hûn derin dibistanê mektebê? Efendim. Efendim tu çi dikî? Ev çi ye ya? Tu kurmancî kurdî nizanî? Yok. Çima? Xwe tu şêrîn jî dikî îyo. Hala tu tu zanî qîzo? Kurmancî zanî ne? Ey. Ya û şavê te min derxist tu kurmancî zanî. Navê te xêr? Edîbe. Edîbe. Hûn derin mektebê niha? Ey. Ha ka tişkî ser be ê mektebê tu ne? Kewre? Biz giymiyoruz. Kurmancî lê bê xwe nakim. Wala Edîbe jî Xwedê zanin. Xorto hala wer ez bawer im tu tematîka te pir xweş e. Hala wer. Wer. Dersê te çawa ne? Dersê te çawa ne? Ders ders. Ders? He. Baş in. Kîja baş e? La matematîk Tîrkçe baş in. Tematîk baş e? He. La ma la avaya ber berçavka çavî wî min nerî min got Xwedê tematîka wî baş e. Ya te ya bû? Wala her tişta min baş e. Giş baş in he? He wala baş e. Normal em jî de çin. Tematîka te baş e ya a wî baş e? Matematîka min baş e. A ji a wî çêtir e? He. He. Ê dudu û dudu dike çi? Dudu dudu tê dixe çiyar. Dike çar. Dudu û sisê dike çi? Dudu sisê. Dike çi? Şeş. Şeş çawa şeş? Na. Ya eybe şerm ji vê ji vê berçavka te ya heqa min pesnê te da ya. Dudu û sisê dike pênc. Dudu dudu û heft dike çi? Dudu? Û heft. Imm bifikir hadê serê te jî bixurînim. Imm bifikir bifikir imm. Dudu heft dudu heft dudu heft dike çi? Dudu heft dixe neh. Wallah te got tematîka min baş e, te rast got. Me ew ber çavka wî dît niha min got profesorê vî ye ya. Wallah îca kala werin vir wî. Werin vir şemin. Wer xorta werin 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 werin. Werin hûn gişt tekem te wer televizyonê werin werin werin. Werin a xortê gund jî hatin. Îca mesela hûn li gund çi dikin? Merheba ji wer. Merheba. Merheba. Kuro zimanê we kulîya xwariye. Merheba merheba. Şerm neke ya. Te çi xwariye ev devê te giş werê? Te tirşik xwariye? Te tirşik xwariye? Çikolate. He çikolate ya were ya ha. Ka were xorta tu jî were. Hûn niha ku derin hûn ku derin? Neredesin? Babo yanî divêjî devê wan heye zimanê wan tune yî. Ka were bi Xwedê zane em ê bi ter berdewam bikin. Navê te çi bû xorto? Muhammed. Muhammed. Te got ez derim çenda mektebê? He? Te derim mektebê çenda ye? Kîja pola te sinifa te? Sinfa min yediye. He hefta dere hefta he? He. Ha belê. Te got derzê min giş baş in. Erê. Îca mesela ji bo çi ew cilê wê mektebê hûn li xwe nakin? Na em xwe nakin. Çi? Çi? Ka hala wer vir bêj, wer vir bêj, hala wer vir bêj. Got çi bî ew? Bêbextî li te dikin he? Erê Xwedê. Keko merhaba. Merhaba abi. Çawanî tu baş î? Tişte rezî ser çavatine. Çavnêşe nav xêr keko? Umut. Umut em hatin gundê we em digerin jarê em te jî rast hatin xortê gundê ciwanê gundê Tu karî ji me re qal bike li gund xortê gund ciwanê gund çi dikin mesela niha tu çi dike? Vê gavê xortê gund heçkê înşaatçî bin. Ji ber krîzî îş vê gavê tune mal dane. Mala xwe de dixebitin, îşe mala xwe dikin. Yanî tu karê înşaatê dike? Eh, karê înşaatê dikin. Yanî gencê gund jî yanî çoğunlukla înşaat karê înşaatê dikin veyat da kamyonculuk. Tırcılık. Li ku dikin ve? İstanbulê. Ferq nake yani ku de deket. Genellikle İstanbul. Tu jî de diçû İstanbul. Îsal tu neçûyê krîzê ye? Ez jî diçûme İstanbulê. Ez İzmitê û micar. Du mehsê me çûm İzmitê xeyatîm. Genellikle İstanbul tabii. Mesela xuta di karê înşaatê dike. Tu di wê karê înşaatê mesela tu çi dike? Mesela hinek hene hesin dibirin, hinek hene siwaxê dikin. Ê te çi ye? Ya min jî demircilik yani yapı. Îca îsal çend sal tu vî karê dikî keko? Demircilik. Ez deh sala zêdetir e. Yani zartê xwe de heta na yani 12 13 yaşlarında. 12 13 sal. Yani ew çax merê fehm dike ku Beriya te em vêjin birayê te ya bavanê te wan jî vî karî dikir tu ji wan hîn bûye? Na bavê me ev kara nedikir, birayê me ev kara dikir. Piştî mekteb xelas kir ortaokul îdî ez çûme. Serçava kekê birayê. Piştî mekteb qediya? He, mekteb ortaokul qeda ne çûme îda înşaat. Înşaat ji ber ku krîz heye îsal tu neçûye. He. Ê ji malbata te hûn çend kes derin mesela karê înşaatê dikî tu birayê xwe wan ne werê? Çend e? Birayekî min ê meztir heye du hew jî miçûktir em karê dêmir înşaatê dikin. Yek meyteyê dixwîne yanî hem meyteyê dixwîne hem jî karê dêmir dike. Niha ew jî betal in ya dixebitin? Yek ji wan esker e, ji eskeriyê, yek jî meyteyê dixwîne havînê tên dixebitin. Îca ew kara mesela Sekînê niha tu li gund çi dikê? Heywan diva divê heywan çi dike? Yani vê gavê mal dan yani işe mal çi ve hayvancılık ve ondan sonra yani herhangi ne gerekiyorsa yani wê dikin. Mesela ana çend heywanê we hene li mal? Çi ne ya jî pez in, dewêr in, çi ne? Dewar in. Dewar in. Çend in? Şeş liv in. Hûn difiroşin jî şîr ne were ya hûn çi dikin dikin penêr û çi dikin? Dirfoşin. Difiroşin ne were? Ê hûn ew şîr divin digirin difiroşin ya ew tên ji we dikerin ew şîr? Gunda Sûtçu hene gunda tên duwe. Ha gunda. Kîliya şîr îro mesela bi çi ye keko? Ez baş nizanim ya. Baş nizane. Milyon nîvek e. Çi xwase? Milyonek 400 hezar. Wala min e wa bizanin. Milyon nîvek wê ciwarê. Ê wê jî heye. Hûn difiroşin? Şîr e. Em difiroşin. Yem yeme şene. Ê mesela dewir hûn êm dikin ya hûn divin van derina çêrê. Van derna çêrê ku de çêrê hew çi ne biro. Çêre heye yanî li vir ne? Nira gunda. Yani yevî gundî ku e. Mêrgê mêrga gund em vêjin. Milyonek 750. Ya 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 zêde kir ha. Ê belê baş e kekê Umut em divên mala te ava li xwe miqate be û em divên înşallah kar û barê we dîsê ew qirîz biqedê û hûn dîsê kar û barê xwe bi rehetî bikin. Belê erebe jî tê em xwe balî bikin. Belê xortê gund babo exwe ta em diçûn ba wan ji me direviyan îca niha jî de ji me vernagerin me ji guha kirin nehiştin em û kekê û min jî sohbetekê bikin hela werin viya ez û viya bi se deqakî ez ê wergişa biştexilim lê ka werin bi xwe bidin vir paş me werin bi yek yek em sohbet bikin yek belê navê te xêr? Navê min Ahmet e. Ahmet te got şîr kîloyê çi ye? Milyonek 750 ez didim. Edaleta wa tune ye. Çi tune ye? Edaleta wa tune milyonek 750. Tu vê buha difiroşin he? Na wala erzan e me ev diçe 5 milyona distîne. Ya tu vê bira çi xwastî be? Bira bira milyonek 750 we. Ew divê yek û 400 ye. Abê yek 400. Yek 400 hindik e me ev ev me ev pê pî me ev nikare tiştek bistîne. Ha tu vê bira buha be he? Erê. Dewarê we heye? Na. Ê dewarê te tune kura buha bîşter ne baş e law. Abê şîr didine milyonek 400 zaf erzan e û biraynek bakin. Bela çi xwest be? Bira 2 milyon be. 2 milyon be. Wala min ketine 750 her derê buha dikin. Îcarê baş e baş ê we dewarê we heye? Ê dewarê wan heye. Bise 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 bise. Wer vir qemyonat qemyonat wer vir wer wer vir. Bira tişt ne serê we ji bo xwe de wala werin vir bela me. Me ka ber hevalê me kameraman jî piçkî dijî dixwaze wele viyarî erê. Bername me bi xwezayî ye. Hema çi bê serê me bi vî hawî em benda tişkî namînin. Qemyon jî derbas bû Ehmed jî li vira ye. Îca ez dixwazim qala Ehmed bikim. Ehmed divê bira şîr buha bibe. Bise Ehmed bise bise Ehmed bise. Law îş law îş law. Ehmed nasekîne. Ehmed dewarî wî tune ye. Divê mesela yek û 400 dakevî yekê heq were bigotaya ew divê ji navbera bibî yek û 750. Ê kuro ce ew tu tu nekeve heyra tu nekeve. Belê. Îcar bisegin. Îca min ê çi bigota? Xwedê min ji bîr kir. Ji xwe re min jî keniyan min ji bîr kir. Ha hûn ê stranek bêjin. Bêjin hadê. Îşev niyetim sêf. Ma ve ma ve ne strana heyran. Stran kilamekê bêj kilam kilam stran. Kurmancî ha. Belê. Ti tariyo şeve reşto min dî xuyo bû Haê carek nêdî dûr keniyo dîsa wirda bû Tu pê ketî tu nizanî xewna şevê bû Haê xewna şevê bû Haê bavê min çû. Keko merheba. Merheba bê. Em derbas bûn em te qelibîn. Çawa yî tu baş î? Baş Xwedê ji te razî be teşekkûrê dikim. Belê. Çi heye çi tune gund? Rewşa we baş e? Rewşa gund baş e? Wala baş e çok şükür baş e. Gund çend mal e ya? Ma dinerim pir mezin e xuya yî keko. Wala ji got 200 mala heye. Maşallah. Yanî gişkî nebirin. Stenbolê hene, Wanê hene, her derî dağılmış bûne. Ji bo çi were bela bûne? Ê wala her kes çûye sere zebiya xwe, erde xwe. Ne ne meselê çûn Stenbol û çûyî Wanê. Ê wala ano işte gund e biro di mesela xebat tune, îş tune, milet gişt berdê çûye. Wala em ji gundan e işte. Ê 200 mal te got heye. Ev giş merivê hewdûn ne? Ev giş merivê hev yabancî tê tune. Giş bavkî ne yanî he? Wala bavkî, du bav, sê bav ketine. Yanî giş li ji kalik kalikê wan yek e yanî. He kalikê wan yek e işte. Îcarê tu çi karî dikana li gund mesela zewî ya dewêrên çi ne? Xwedê ne zewî ne dewer ez kamyoncî me. Ha te ajovan şifêr e? Ez şifêr me. Tu derû ku tê tu çi kar dikî kamyonê? Xwedê tam perem dixebtin şeher de dixebtin ema hefteyeke me. Li bajêr tu derû Wanê? Em nava şeher de dixebitîn. Beledî de dixebitîn. Wala me îstifa kiriye em hatine malê. Ji bo çi îstifa kirî? Xilas bû da. Kar xelas bû? Salê şeş meh hatine xebatê. He şeş meh. Şeş meh şûnda kiracî û re em derxistin îşte. Ê mesela ew hêvî heye dîsê gund dest pê bikin kar? Gund zaf hebûn. Na na yanî mesela dibi ku dîsê hûn dest karê xwe bikin? Na. A dest mitehît e. Mitehîte me Mardînliyê. Wele. Me Mûrat. Maşallah tu jê razî bî. Ez zaf baş bûm. Ba baş ba tu jê razî yî. Min got gotin motina bike ez jî Mêrdînî me. Wala em zaf lê razî ne Xwedê jê razî be Xwedê. Mêrdînî baş in ya. Zaf baş pir baş wala. Wala ez navê min ew dibêjim ya. Wala pir baş in Mûrat, Teyat Birewî. Ku ku Mêrdîn e? Necdet Bayram. Wala. Ji ku Mêrdîn e? Weleh Mardînî ne. Wanê de karê dikin, bîna çê dikin, îş dikin. Zaf baş in. Mîsal ban dixebitîn. Erê bale. Te got navê wî çi bû? Yekî Murad bû, yekî birayê Teyar bû navê wî. Paş navê wan çi ye? Swîsmiyan. Xwedî Swîsmiyan qe me pirs neke. Ê de te jî berde. Nas nakin yani em ban dişxwelîn. Erebe beledî ki ban dişxwelîn. Mutehît bûn îş dewletê wan girtibû. Îja aniha te çi bike? Tu kar qediye? Aniha kar tune heta barê ez malê. Ê mesela zeviyê we jî tune ne erdê we perçakî mesela ji bav û kala me. Aniha dûr in işte. Ê we bi xwe ye? Yê me bi xwe ne. Ê mesela hûn wir tu genim, ceh ya jî em vêjin wekî di. Ê wele gîca me tune kêm tê ne genim ceh. Hema were beyar e. Erê wele beyar e ma xwe tê. Ê mesela ji bo zozan mozana pez mez kes nar kirê nake ew Zozan awan çiya hanî qarşî hem çûne li wê. Ya arekî dewletê yasax kir me heme pez mez firotin. Ji ber ku qedexe kir we pez mezê xwe giş firotin. Wexta yasax kir îdî em tu ceyê nikom biçûna. Ew çiya navê wê heye keko? Ew gunda cê re dibin Kês. Kês. Navê gund Kês e? E, navê gund Kês. Çend sal çû zozana keko? Wele ez xwe umre xwe de mesela 52 salî me. Nîz îngo 25 26 salan çû zozana. Çû zozana. Bi zarotî tu çû he? E bi zarotî çû. Mesela dikar ji me re qala zozana bike. Zozan xwe ta hûn çû we çi dikir? Wele zozan me em çûne wê derê pez dibire wê derê. Yanî xwe konê xwe vedigirt. Konê xwe vedigirtin. Peza xwe xwe dan dikirin. Dima payîz em dihatine malê. Çend meh diman li zozan? Ev çi mêşî dij me berna? Sê meha diman. Sê meh çar meha diman. Ê mesela xwe ta hûn çûn zozana kêfa we jêr dihat ya wek mesela bê dilê xwe hûn diçûn ji mecbûrî? Kêfa me dihat. Kêfa we ji çi dihat? Kêfa me zozanê xweş bû. Yê şilix bû, heywan me dibire re heywan cilix xweş bû. Zaf xweş. Giş gul û sosin û çem diherikîn niha ne were. Pir xweş bû. Niha we dengê xwe jî berdida we stran mitran jî digot. Ye zanîbû digotin ye nezan mîla min nizanbû. Ha belê. Lê îdî û nema derin ne were. Ne were îdî naçin. Ê baş ke ku em dibin mala te ava, gotinek te yê dawî hebe em waya jî bigirin. Kerem kerem mal nan bixwin. Sax be malê ava. Bi Xwedê em divê gund bigerin. Şevanê me hêja em li gund digeriyan wek hûn divînin li vir wek bêjin cîkî kevnare ye me pirsî got dêr e. Ez bawer im ev dêr dêrek pir kevn e dibe ku hezarsale jî yan dêrek wiha be. Em ê bigerin em ê bipirsin jî bi rastî ka çiqasî ev Ev dêra ji kengî ye lê wek hûn dibînin hatiye hilweşandin. Wek gelek tiştên vêjin dîrokî di welatê me de hildiweşe û lê xwedî nayê derketin. Merê kar vê bêxwedî yanî ev jî ev dêr jî wek hûn dibînin bi kevirê hatî çêkirin vir diwê merê lê nere merê zaniş xwe kevnar e lê wek hûn dibînin bûyî xirbe. A balkêş çi ye? Temaşevanê me hêja li vir dêr bû demakê hema li kêleka wê mizgeft heye, camî heye. Merê karivê ji şûna dêrê jî hema hema ez bawer im hatî lêkirin camî. Belê yanî merê li kevirê wan jî dinere. Bi rastî ji ez ana ez karim wir bibêjim ez ana destê xwe didê me yê weke destê xwe bi dîrokê dim yanî vir dîrokeke li vir e. Kî zane bi hezar kes bi hezar salan hatine vir û ji bo baweriya xwe li vir ew kirine. Wir jî wa dîwar hatî lêkin tenê ev ser niga mayî. Wek hûn divînin ava kevir mevirê wê giş ketine. Yanî merê vir bikol jî ez bawer im ew ê tiştên wekî dinê jî derkeve. Ji vê dêrê jî xuya ye ku ev gunda gundekî kevnare ye. Ka ev dêr ji kê mayî em baş nizanin. Em ê pirs bikin hela bêjke. Ez bawer im ji ê bi eslê xwe kesên ermen ez bawer im ji ew hevalê me nî. Çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî be. Tu ji baş î? Bela sax be tu çi dikî niha tu ku dere? Baş im Xwedê ji te razî ye. Mal ku Xwedane Xwedê ji te razî me. Mal li ku ye? Mal li ku ye? Me teşî dirist me goya çêdikir me zozana bûn me pez didot. Me em diçûne zozana me em diçûne me ce diçinî me genim diçinî me. Tu çi kî de zozana ew çiyayê wiha? Navê wî çiyayê çi ye? Ew çi ye? Ew çi ye Piltênîs e, ew Kêrs e, ew Qiziltaş e, ew Xosp e. Ha tu tu van çiyakî jî geriyaye? Tu çi zozan ha? He, Qesirkî em çûne, Westanê em çûne, Kaweşê. Ê niha pez mez hene, heywen hene? He, pez heye he. Hûn dîsê derin zozana xaltî? Em diçin lî. He, hûn derin kî jî heye la dîsê van ev çiyana? He, em dîsê çine hûn çiyo. Tu jî derê? Em jî diçin. Zozan xweş in xaltî? Zozan xweş in he. Ev çend sal tu derê zozana? Em zû de diçûn dihatin. Mesela tê bîra te çend salî û te dest pê kir? Şêst salî me. Na na di zaroktî di xwe te diçû zozana çend salî bû tu? Na ez bûk bûm çûme zozana. Ha xwe te tu bû bûk e. E e e. Ê ana çend pezê we hene xaltî? Pezê me heye heye. Çend in? 60 pezê. 60 pezê. Dewêr? Dewar jî heye. Ew çend in? Ew jî 56 in. Ê mesela hûn ew şîr. Pez jî hene. Ha hespê we jî hene? Guhdirêj jî hene e. Guhdirêj. Ew guhdirêj çi ne? Guhdirêj ke bê mane ker e. Kerê guhdirêj. Belê ew ker çend in ker? Ew ker? Ew jî hene ew jî çar in pênc in. Ew lazim e ne were xwe tam derin zozana bê ker nabe bi rastî jî. Em pê barê xwe dibin pê barê xwe tîne dine heqê şivan şivan dibin ciriya xwe lê dikin dibin. Ê mesela zivistanê hûn wî pezî çawa dikin hûn diçêrînin yan na çêr ya hûn êm dikin? Dixine bend. Bendê gihê dinê, koyê dinê, cihê dinê. Heta biharê biharê berxê me derdikevin, pezê me derdikeve. Hûn derin zozana he? E. Ev ka kî de bû? Ew loda we loda we ye? Na yê mala tiyê min e na. Yê mala tiyê te ye he? Ew ji bo heywên we çêkirî? E bo heywên çêkirî. Bo dewar. Ê mes mesela şîrê xwe hûn çi dikin niha? Dixine penîr, em şîrê xwe dixine rûn. Hûn difiroşin kê mesela li vir xaltî? Em dixwin, em difiroşin jî dixwin jî. Dine kaşê, dine wanê. Hûn divin ya ew tên? Belê. Ê de baş e xaltî em zêde te negirin. Çavê te li wî alî yê. Em zêde te ne Mal li wir e? Ê de baş e oxira te xêrê be maliya va. Çawa nî baş e? Baş in Xwedê ji te razî be teşekurê dikim. Ser çava hatine xêra Xwedê hatine. Çav nêşe, çav nêşe. Em baş in bila me hûn baş bin ka hûn. Baş in. Hûn çi karî dikin niha me dî hûn we kar dikir hûn di govê de bûn. Dixebitin rêzberiyê dikin. Al vêr tune heyat biharlixî heye. Hûn rêzberî dikin rêzberî dikin xal pez çend in? Wala pez tune çend şeş heft dewarê me hene. Dewarê he? He dewarê ne belê. Erê. Hûn êm dikin ya hûn digerînin çêreyê mê? Wala em rêzbera digirin çe çêrê. Ha gavan heye he? Gavan heye. Hûn didin ber gavan. He dine ber gavanê. Erê. Away din wala. Şîr mîrê wê ji bo malê ya hûn difiroşin? Şîre şîre. Mehmet kî ye? Mehmet gundî ye sûçî ye. Hûn didin wî he? Em didin wî da. Ew jî erzan dibe û mesrefa. Hûn bi çi didênî? Em dane milyonek nîvekî. Milyon nîvekî. He milyon nîvekî. Ew kekê Mehmet bi çi difiroşe? Kekê Mehmet jî dide di du nîva diyo. Yanî hûn heqa tavê divînin û ji xwe re ma tê rajê. Yor. Em zehmetê diwînin ew dixwe. Ew dixwe. Hûn ji wir dişixule. Wala hûn ji wir dixebite. Erê wala. Ê zaro çend in xal ew çi karî dikin ew jî wek we. Zaro betal in îştin û çile û demir memira dixebitin mehekî du meha tên betal in. Rin bajarê wekî dê xerîbiyê ne? Belê xerîbî ne yanî. Em sohbet jî kir divê ber ku krîz heye karê înşaatê jî sekinî ye. Wala înşaat sekinî ne krîz heye tabî. Divê em jî betal mane. Em jî betal mane erê wala. Ê xal mesela erd zevî bax û bexçe tune ne? Erd zevî mesref zaf ye mazot biha bîye û nayê rakirinê û mesrefa xwe dernaxe erê wala. Ew mesela em bêjin tovê wê jî buha bûye, gubre buha bûye. Gubre buha bûye û dernaxe ew. Tu heywan xweyî dikî torbê yên bûye sed milyonî dernaxe mesrefa xwe. Ew kayê hûn ji ku tînin kaya dewir ê wê yê ya? Em hindekî malê ew em rêşberiyê dikin, hindekî jî em dikerin. Meseleyê hûn dikerin divê ji hêla Amedê tê Mêrdîn tê ew ka ji wir tê pûşika. Belê Mêrdîn tê Berjêr tê Diyarbekir. Ew jî buhayê ne were? Ew jî buhayê ye belê. Ji heywan xwedî dike xisar e. Zêwî ew dike xisar e. Ka ejayê zaro çawa bimîne? Çawa bikene? Navê te xêr xal? Navê min Gurgîn. Xalê Gurgîn em dibêjin gotina te dawî hebe em weye jî bigirin em ê xatirê xwe ji te bixwazin jî. Ser razî be hûn ser çawa bên xêra Xwedê bên. Tu gotineka me re te nexwe ser. Sax be maliya va bi xatirê te. Ev jî min destê te girtibû ev ya jî te ê te ya ez ya jî te dim. Baş e baş e xatirê te. Em hene malê çayê bixwin nanê bixwin avê bixwin. Sax be maliya va xal wellehî wek me xwar. Ser çava ser çava. Xaltiya min jî ber derî ye, min got çend gotina wê jî bikim. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çavan bê, xêrê Xwedê bên. Çawa yî tu baş î? Baş in canê we sax be. Baş in çok şükür. Me xalo sohbet dikir me te jî dît me got merim ba te jî. Nava te û xalo çawa yî? Baş e baş e. Wele. Tu piskirêk tune? Na na tune tune. Ya çû gencînî çû ê demê çi bikin? Zeman çû. Bila êdî canê we sax be. Zarokan sax be. Baş e. Hûn jî sax bin Xwedê emrê dirêj bide înşallah. Xwedê yardimciyê we be înşallah. Baş in qede Xwedê îman xwe ranê bide. Xwedê hefza berlan qeziyan bike. Me gişa înşallah. Xalo. Tevanan tevan. Xalo got dewarê me hene pênc şeşek. Ew tu lê dinêrî ya bûk heye bûk lê. Bûkek heye bûkek heye. Ez diha çûm min dinêrî. Min dinêrî e diha nikarim binêrim. Ne saqim hindekî. Xwedê şifa bike xal. Yanê baş e lê hema nesaqî heye. Xwedê şifa bike xaltî tu kar hebkî werê vir de tişkî te bivêjim. Min got min got nava te û xalo çawa yê? Îja te got bûka me yê nava te û bûka te çawa yê? Wala nava bûkê baş e. Wala wala bûk zehf baş e. Bûk gelek baş e. Xwedê bûkê zeman in. Yê berî ez ez jintiya xwe sih pênc salan nav hev man. 35 sal. Pênc salan sala debire me em hevayrî bûn. Erê welle min lawik zewicand. Torinê min jî hebû yê wî jî hebû. Paşê em hevayrî bûn ê niha bûk baş e baş. Bûk baş e. Bûk berî digotin xesî çane niha bêje bûk çane te re. Emir ketî destê wan xwedê. Ketiye destê wan ne dîsa çok şikir baş e. Ne cihê ne hûn tev ew dû ne. Bal min e. Bal min e belê bal min e. Bûkek te tene hê çend bûk in? Na wala şikir sê bûk in. Du du cihê ne yek bal min e lawikê jî nezewicge. Azib e ew jî. Ew jî ezeb e. Bi xêr hûn kengî difikirin dawet? Xwedê yardimciyê te be wala ez keriyê dikem baş. Qismet hûn dibêjin he? He qismet. Ez keriyê bike qismet vebe yekî baş rast bê em ê bînin. Baş pir in ya baş pir in. Wala pir in pir in. Tu baş bî pir hene ne baş bî pir jî tune. Nebû va gund û giş meriv in jî ez bawer im. Erê meriva muheqeq heye hinek. Bê silamet. Baş e ez ê dem te eciz nekin xaltê em divên mala te va. Xatirê te gotinek tê dawî hebe. Canê we sax, Xwedê huzûrê bide, Xwedê canê sax bide, Xwedê barişê bide nava misilmanan, Tirkiyan. Ew e başqa çi bêjim. Belê temaşevanê me hêja em gaştin dawiya bernama xwe em li ku bûn em li gundê Engilê ê girêdayî navçeya bajarê Wanê Artemetê bûn. Bi rastî jî pir gundekî xweş bû mezin bû wek me got. Yanî serî ki heya serî em diçûn dihatin em westiyan jî bi rastî. Bi berê varî em cemidîn jî Serhedê, sar û sermayê ji ber vî hawî em ê bernama xwe niha biqedînin. Em gihaştin dawiya bernama xwe wek me got. Em divên heya bernamayek dê bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we tevan.